Xelaskarê me yê bilind. Divê em tu carî kesayetê mizgîniyê ji Xudan re, Cûsa Mesîh re wekhevî bilindtir nebînin. Nivîskar namayê ji Îbraniyîn re hewlce dike ku pirsgirêkeke din jî mijûl bibe. Wî bangê mirovan dike ku di palan û xebatan rêberî yê mirovahiyê de gelek girîng hatine dîtin. Û yek ji rêberên girîng e ê ku di tîpajiyê dîrokî ye cudahiyê de jêhatî bû, Mûsa bû. Nivîskarê Îbraniyîn li ser vê mijarê dipeyive. Di kîtaba Dubarekirinê Şîretê de beşeke pir mezin li pêşgotinê ku nivîskarê Îbraniyîn pê re mijûl dibû û dixwînin. Di dawiya pirtûka Dubarekirinê Şîretê de ku ji aliyê Mûsa ve hatiye nivîsandin, diyar e ku di wê sînorokê de hev beş hevdê dike. Û her pêxemberekî mîna Mûsa di nav Îsraîl de derneketiye ku Xudan bi wî re nas kiribû. Di hemû nîşan û kerametên ku Xudan ew şand li welatê Misrê bi Ferûan re bi hemû xalemên wî û hemû welatê wî bikere. Û bi hemû destên xurt û hemû tiştên mezin ên Mûsa li ber çavên hemû Îsraîl. Mûsa ne kesekî asayî bû. Ev yek ji cûhiyan re astengî ji ber wan nedikarî bifikiriyana. Ka kesek dikare ji Mûsa girîngiyê be? Em dibînin ku şagirtên Mûsa hebûn, wekî ku mizgîniya Yûhenna serê nihan de li ser wan dixwîne. Gava ku mirovan kor sax kir. Îcar wan heqaret tê kirin û gotin, Tu şagirtê wî mirovî kor e. Wî dixwast ji wan re şirove bike ku Îsa çi kir û çi ji wan re difikirî. Gelo ev mirov ne Xwedê ye? Wê bingeha mîna revekirinê çi qewimî? Ji ber vê yekê ev pirsgirêkeke rastinî ku nivîskarê Îbraniyîn re pir mijûl bû. Ez, em dizanin ku Mûsa peyva Xwedê ya ji bo vê yekê em nizanin ku dêra yê ev serê xa pirsgirêkek e. Îtîraf kir, pir ecîb ji bo ku pir naster û bi qelsa nîşana wan dide. Rastî ew ê ku wan lezand bû ku zanebin ku Îsa ku hat. Ew ji ber hebûna Îsa ditirsin. Îbraniyî li ser vê pirsgirêkê dipeyivîn û wan vedixwînin ku Îsa bibînin. Ew di beşa sisiyan de dibêje, Hengî birayên pîroz ew li ser pewermendên ku dizane Îsa Mesîh baş e û ji bo vê yekê gazî wan dike biraziyan pîroz. Lê cihên din ên namaye ji Îbraniyîn re wî behsa wan ên ku yên di Mesîh de rakirin, digeriyan dikin. Lê li vir em rastî bawermendên re dipeyîve û dibêje, Ji ber ku vê yekê birayên pîroz şahîdayan benga ezmanîn bala xwe bidin şandî û serokahîn îtîfar û Mesîh Îsa weke Mûsa hatiye damezrandin. Ji heman wa mala wî bû. Mûsa rêberiyeke mezin bû, ji Xwedê hatibû şandin. Jê re heval Xwedê dihat gotin. Berdewam dike û dibêje, Ji Mûsa re bêtir heyheyî ramet dihat dîtin û ev pirsgirêk bû ku wan Nîkolan û Mûsa romettir heq bikin. Bidomîne û dibêje, Bi qasî ku avakirinê malê ji malê re bêtir qet qîmet in. Ji ber ku her mal bi destê kesayetekê hatiye çêkirin, lê avakirina hemûyan Xwedê ye. Û Mûsa di hemûn malê de weke xulamekî dilsoz bû. Ji bo yê ku wê li ser wî bipeyive şandî bû. Îsa Mesîh li ser mala wî bû Û mala wî ew em hatiye dawiyê li ser baweriyê û serhildaniyê hêviyê biskinin. Ew li vir nebêje ku heta hûn bawermendeke rastî ne, divê hûn xwe biparêzin û xelasiyê xwe winda bikin. Lê ew jî komeke bawermendên ku baweriyê xwe ne Mesîh in anîne, dipeyive. Ku ew digere ku hûn wan ku rastiyê baweriyê xwe bi cûsa Mesîh nayînin û pir ditirsin ku ew rê derdikevin û neçin. Bingehên zanînê tevahiyê ya ku rastiya cûsa kî ye. Ev tam rojên ku hûn dikarin teviyê dêrîn û mirovan ku îmad dibin û dibêjin ku şagirtên Mesîh in. Hen, lê hineke hûn jî ji wan re çend pirs hêsan li ser ku bi rastî bi çi bawer dikin, bipirsin. Hûn ê bizanibin ku bi kirinê xwe ve vekolînê xwe endamiyeke ya di civakê de wekî riya baweriya xwe îmad dikin. Ew, tam nîne cihûyên ku di civatên bawermende de bûn. Lê dîsa di tevlihev bû û hîn jî têkiliya wan di bi Îsa Mesîh re nebû. Hilbijartina rast, rezgariya bingehî bi Cosa Mesîh re bi baweriya me ya ku bi rastiyê ye. Eşkere yê ku rêberên cuhiyê hebûn ku rastiya re radikin û hînkirinê xwe mirovan dixapindin. Li vê prensîpê xelaskarê me yê herî bilind tê gotin. Û werin em bi hev re ji Kolosî beşa yek hejmara 28 bixwînin. Û ew serê bedenê ye, dêrê. Ya ku destpêka me nexuyayiye mirovan ya ku her tiştî di beş da Mûse mirovekî mezin bû, lê Îsa kurê Xwedê ye. Di Korantiyîn de yekemîn de beşa sisê Hejmara 21 de ew dibêje, Ji ber ku tu kes nikare bingeha dinyê ji heyata avêtinê ku Îsa Mesîh e, bavêje, Îbraniyîn li vir dikin û em dikarin li ser pirsê ji bo lêpirsiyê serhildanî bisekinin ku ev e. Her çend ev beş Îsa û Mûsa dide ber hev, Çima ev derbas ji hemî kereteyên ên mizgîniyê derbas dibe tê bîra te ku koronî çi qewimî? Pirsgirêkeke ku Polos şandî ku neçar bû ku bê micûl bibe. Ji ber vê yekê wî ev peyva nivîsandinê got, ji ber ku min ev ra birayên min li gelî kolê û got ku di navbera we de nekokî hebe. Çimkî mebesta min ev e, ku her yek ji we dibêje ez lê Lûsa me, ji Apolûs, ji Fîkas min Mesîh me. Ji ber vê yekê dibe ku van kesên vê yekê digotin, lê dema ku wan bi tevahî fêm nedikirin ku Mesîh kî ye, ji bo gotineke din wan hemû tiştê ku cûhiyan dikin dema ku digotin ku em kurê Mûsa û ew ê jî pey Mûsa diçin. Polos neçar bû ku di vê pirsê de mijûl bûye û wî beşa sisiyan de pirsgirêkeke bi rengekî şêrîn û xort çareser kir dema ku wan re got, Îçar Polos kî ye? Apolos kî ye? Belê, xulamê ku bi wan bawer kir ku çawa Xudan ji yekî re da. Min çend Apolos ev da, lê Xwedê ew mezin kir, ji ber ku vê yekê çandinî tiştekî û jî ava kir, ji Xweda ku mezin dike ne tiştek e. Li vir em nebêjin ku em ne mecbûr in ku rûmeta bidin wan ên ku bi dilsozî ji Xwedê re xizmet dikin. Lê ev li vir dibêje ku Korontî şûn Îsa Mesîh mirovên asayî danî û bala xwe dest mirovan ne li ser Cûsa Mesîh û mirovên mezin kirin, Pirsgirêka ku ji Îsa Mesîh û Polos bilindtir de derbarê tîma de Pir fikir bû. Tiştê ku em di namaye ji Îbraniyîn re dixwînin, em hemî dikarin bi kar bînin û divê em heya ku hebin ji ber ku mirov hêsan cihekî bilind dide mirovan. Nemaz di qada mizgîniyê de kesên ku îbradîtin berdiya dikin, îbadetên wan dikin hene. Mixabin hineke mizgintir jî hene ku vê mijarê laşê dikin. Lê ev veqetîneke eşkere yê ji tiştê ku Xwedê dixwaze ku em bikin. Ji ber ku xizmetkirinê Mesîh xwestina ku çavê mirovan ber bi Îsa Mesîh ve bibin. Ev nayê wê wetayê ku mirov waziya xwe namayên ku ji bo cosa dijîn nabînin. Ji ber ku wazê divê em rengê bijîn. Lê nebe ku wazê ti carî vê ramanê ku ew ji Mesîh girîngtir e an bilindtir e û di dilê xwe de bibêjin an jî çêkin. Prensîp ka me ji me re gotiye, xelaskariya xwe ya bilind dibêje. Na, ku tu kesayetê mizgîniya ji Xudan Cosa Mesîh wek hev a bilindtir bihêsbînin. Nebe ku em kesekê ji Xudan Îsa Mesîh xwedî meqameke bilindtir bibînin.